Em giştik dixwazin pêşkevin û bi ser kevin. Ema kî ji me dixwaze rind bi ser keve û wextê pê dê. Her tiştik, her alvêrik, her ticaretîk, her biznesik di vê dinyê de wext gerek e. Gerek însan dest pê ke bielime. Tu neelmê tu bi ser nakevê. Her alvêrike, her ticaretîke, her zenaetke, her mihnetke gerek silef tu bielime. Gerek tu wextê xwe yanî rowê saetkê di saeta xwe boş bike bielmê vê karî. Her karek di vê dinyê de heta mero bi ser kevê û rind bielmê û îtqan ke û gî zanibe gerek tu wextê pê dê. Wext ê tev muhim û nemli di vê dinyê de. Emir derre, emir naftilê. Pere derin, pere diftilin. Sihetî me re nexweş bî, sihet mumkin însan me re îdare ke. Bi îlacê, bi tedawî, bi rehetbînê me re kanê biftilîne. Tu rehet bî, tu pir seherî, tu pir şixulî, tu di sê saeta zêde xew kê, tu kanê tavî dikê, çûyînê kê. Emma emrê te vay derbas bî, emrê te niha 30 ye, 40 e, 50 ye, 60 e. Hil ya to re tu kanê emrê derbas bî tu biftilînê? Mustehîl. Lîzelik em giştik li ser weterî ewê em dişixulin, dilîzin. Ser kijin weterê? El wext. Zeman. Emr. Emr ê tev biha di heyetê me de emr. Emrê me çi wî noftirê. Ha dêko min li ku yê, dêko te li ku yê, bavkê min li ku yê, bavkê te li ku yê. Li ku ne? Çûn. Diftilin. Naftilin. Duhu ez nikarim biftilîm. Duhu çû. Pêr çû. Bedil pêr çû. Salû çûnî çû. Naftilê. Hirû ez kanibim îşkî bikim menê sibe de halê min ji vê xweştir bê. Çi gerek e? Ji nahî madî has den dikim ya ji nahî ticaretiyê business. Gerek ez bielimim karekê, zenaetkê bihêz ez bişixulim di vê karî de şixulê min esasî eware nebê. Çû yanî her û meselen ez şofêr im, ez mendûb im, ez li me'melê dişixulim, ez li şirketê dişixulim, ez mumerrid im, ez tuxtor im, ez muhendis im. Vê karî min yanî min bi zorê îdare dike. Yanî me'şê min bi zorê bi zorê tê der. Teyib çi gerek e? Gerek e ez alvêrkê bikim li kêlek vê karî xwe, zenaetî xwe esasî min dûn tearud ke. Yanî her û ez alvêrkê bikim û şixulê min tesîr neke. Şixulê min bimeşe Heyatê min bimeşê, alvêrê min bimeşê û nefs el wext ez alvêrke din bikim yanî dexlik îdafî, dexlik din ji min re were, peren din ji min re werin, cîkî din bi hêz şixulî min esasî zirarê pê nekim. Ez hatime di vê vîdeoyê de ji miletê me de, kurdê me de li her derkê win gul midinin, win ji businessê hez dikin, win ji onlineê hez dikin, ticaretê hez dikin, sada telefîn gerek e. Hev telefîna bi we re hebe, çi tu telefîn bê, sada înternetê de hebe, înstgram li ser ginde bişixulê, Facebook ser ginde bişixule, TikTok ser ginde bişixule, wan karin bişixulin. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube ser bişixule, WhatsApp ser hebe, çiqo kem vebê mişkile tine. Kevin bîn, ecer bîn heva mewduek ne muhim e. Paşê me re kanê îşî me re, halê me re, dirûmê me re rind bî, me re kanê telefînê xwe bigewrê û yek rind jî bikirê, yek hedîs jî bikirê û kanê ser bişixulê. Şadî tuxtorliqî ne gerek e, şadî cama ne gerek e, şadî bekeloryo ne gerek e, şadî nihê ne gerek e. Xwendinê te al vêrê te yanê xwendinê te çê xerop hebê. Tamam? Aqilê te tîcarî bê tu dixwazê bi ser kevê. Şexef li cem te hebê, hezkirin cem te hebê tu bi ser kevê. Hev gerek in. Şadî mezin ne gerek e. Tu bi me re têkevê vê korî tu bi me re bişixulê pere jî ne gerek in. Yanî em pere ji te nabin tu bi me re têkevê bişixulê. Îzen adwiyê belaş e. Tedrîbatê me jî korsî me gî belaş in û mo em te mutebae dikin heta tu bi ser dikevê hew jî belaş e. Ger tu li Ewropa bê, ger tu li Sûriyê bê, li Tirkiyê bê, li kujin dewletê bê dinyê de dikanê me re bişixulê. Fe hev daweto ez dikim ji miletê me re Kurd re û li her derkênê hûn gul midinin we vê video gîşt we. Şixul ne gerekê we ye, alvêr ne gerekê we ye, îşê we halê we xweş e, îşallah ê xweş be. Vê videoyê bi miletê me re muşareke kin. Vê videoyê bişînî ji meriyê xwe re, ehbabê xwe re, fuqare re. Yanê alvêreke digere, dixwaze korkî din bike, dixwaze rismalik xwe çêke, dixwaze yanê dexlik din jê re were, halê xwe ji vê xweştir bike. Vê videoyê jê re bişînin. We îştirak nekiribe vê qenatê min sewan Instagram û le Facebook û le TikTok û hev video li ku derê dî zehmet muşareke kin. Wek dibî ez we pir teşekur dikim û saeta we xweş. Ez birê we Elî Şabo me. Ez eslê min li Sûriyê me, ez Rojava me, ez ji Efrînê me. Haliyen ez li Holanda me. Ez ne teze hatim Holanda înşallah û yaweş yaweş em miletê xwe dawet dikin yaweş yaweş bile miletê me jî bi ser kevê û bi ser ketin vê ji me gişt karo ez we spas dikim û dîsa. Teşekkür ederim û güle güle ji we re û zor û spas ji we re. Selam aleykum ve rahmetullah ve berekatuh.